Ma çil bernînin diçine mala xwe de kî veçin. Şûlekî dikey mam? Siheta te çawa ye? Walla şukurê rehma xwe deyne. Baş e. Elhamdülillah. Me yê kirî hînê dixwin û me ew çi dî şe me dibê zêdetir e. Ne, te gelek kiriye. Te çi Xwedê jî nehatime nav hikmetê. Exîr min qerê jî li nahya Qore to nabeyna Xaneqîn û Qesir Şirîn li wêrê bûm. Amir batalyon vêga bê kenas min pitir wergirî. Kurdî nîne direwe. Digel vêrê wek wek takekê gelek xizmet kirî û gelek zehmetî dîtî. Nûke te çi daxwaziyek heye hikmeteka çawa bête pêkînan? Ma ka hikmet? Çi te hikmet? Me hikmeta kolana ye. Çi te hikmet? Belê nûke komet bên dê hikûmeteka nî pêkînin. Pa me nedîtî hendî me dîtî Mala Mustafa ço Kurdînî jî ço. Yani gel Mala Mustafayê Barzanî Kurdînî nema? Erê bi Xwedê. Herê nawla nema ya esil hema kolan hema. Çi Kurdînî ma hem? Hemî hizbêt me û alayê Kurdistanê bilind ken û pêxemet Kurdînî û pêxemet takê Kurd û xizmeta wa. Bexda bi xwe çi niyet pirtekî tirêwreke kes jêş me qebûl naket hema bo me bîtin bo kesê nebîtin. Em me Kurdîniya kirî Ez ê çûme bereka Mala Mustafa Matarê min seyî ez biçûk bûm. Çûme bereka Şêxê Barzan Basra saniyekê nehatime nav hikmetê me hemî. Tu yê piştguh havêtî? Hema hemî pêşmergeyê Mala Mustafa yê pêş yê havêtî hema ez tunê. Ê nûke te çi daxwaziyek ji wan heye ev ê tu bi wana yê giring? Manê çunaken bû me heta em bêjînê me em em filsekî naçin. Pêşmergeyê Mala Mustafa filsekî naçin. Mühim siheta te baş bîtin wê emir dirêj bî. Rehma Xwedê ne. Şukurê rehma Xwedê ne. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Memnunum. Xêr biçin. Tu bîneriya deng û basa dikey mane? Bele. Tamam. Hemîd mijîlin pêkînana hikûmetê ve? Bele. Tamam. Te çi dîtin heye? Ev hikûmeta tê te pêkînan çawa bîtin dîtina te baş e? Ma bi dîtina min heke hikûmeteka berfireh bite, fire hizbî bitin yanî hemû hizba layana pêk bitin diya baştir bit bo wez'ê nûke Kurdistanê. Di vî haletî de an ku tu dibînî her layenek pêdiviye pê li hindek berjewendiyê xwe bidanîtin heta hemî pêk ve. Miletî ku ev arîşe hel bibitin û hikûmeteka ya dirist pêk bînin ya. Tu bêjî dê eva henê hête derencam? Înşela dê hête derencam. Tu digelî opozîsyon hebît yan nebît? Wala opozîsyon heke hebit, hemî gave hebit baştir e henî hebitin. Ango vî haletî de hikûmetek bîtin her hindek layen opozîsyon bîtin. Bele. Tu digelî hebûna opozîsyonê her ev opozîsyona nû hebît her goran û komel û yekgirtû yan ew pişikdar bibin? Şert nîne hemû hemû opozîsyon hebitin ka çîş layen bid ne mişkile henî opozîsyon geleka baş e. Merema te ew e opozîsyon da çavdêriya vê hikûmetê biketin? Çavdêriyê biketin û xeletiya aşkera ket û hikûmet ji wan xeletiya dirist kete ve. Tu bêjî kesayetiya Nêçîrvan Barzanî yan Nêçîrvan Barzanî dê şêtin hegîr bêjin hemî layana razî biketin pêxemet vê hikûmetê yan jî dê gelek gîro bîtin? Xwedê ihtimale piçek gîro bitin heta Eger çi ne? Eger gel eger e peyvdit. Ji ber ku razîbûna hindek ev zehmet e? Hindek zehmet in, hindek qanana bin, hindek şorocet wan cih nayên, hindeka Tu nabînî bila hemî layên piçekê hema heke bijin şirotê xwe yan jî ew ew tiştê wana divêtin ew bît ew ê xelkî bivêtin ne ne meremêt hizbî bin meremêt xelkî bin. Ya mefrûyê dirist ew e yanî meremêt xelkî bi cih bînin neyêt hizbatî. Wet hizbatî jî her dê hindek gel hebin. Bes ya dirist ew e meremêt xelkî bi cih bin baştir ew. Ekîd tu nûke bîneriya deng û bas hat keyma ne? Bele. Nêçîrvan Barzanî hatiye raspardin pêkînana hikûmetê. Bele. Tu bêjî ev hikûmete dê ya çawa bîtin? Dê ya baş bît ekîd. Tu digelî çend layen pişikdar bibin? Ya binke firawan bîtin, opozîsyon hebît nebît? Apo heke ya hemî pişikdar bin baş e. Anku opozîsyon nebîtin? Opozîsyon lazim e hebît. Lazim e hebît. Ha. Çünkü heke opozîsyon nebît dê bîte new'a diktatoriyet peyda bît. Bes eger ya binke firawan bîtin hemî pişikdar bibin anku opozîsyon nabîtin? Xwedê ne bicar mişkile ew e. Lazim e opozîsyon hebît û hikûmet jî hebît. Tamam. Opozîsyon kî bîtin? Her goran û komel û yekgirtû bin? Ne şert e. Ne şert e ew. Çêdibît êk bît, çêdibît gelek bin, çêdibît keş vana nebît hindek. Tu bêjî goran pişikdar bîtin di hikûmetê de? Wallahî heke pişikdar bît baş e, pişikdar nebît jî ew ew ê diya wan e. Tu bêjî eger pişikdar nebît dê her baş bît? Ne şert e. Pêkînana hikûmetê tu bêjî gîro bît yan jî? Xwedê çend gîro nebît baştir e. Û tu çi dibêjî dê gîro bît? Çet bît gîro bît. Çunki madem gele layenin de gîro bît. Siya bersivên te hemî dibît dibît dibît. Tu zanî bo çi? Çikî hemî. Çunke hemî vücudê de nînin. Heke tişt hate vücudê de de çi bît. Vêt hemî tiştê dixa ewê dî bît yêt ne destê mirovî de bin de mirov dibêjî dibît. Ev rûke Nêçîrvan Barzanî li Silêmaniyê. Belê. Pêageh e. Te pêageh e? Belê. Xwedê xwe ra çem ez pîr bim û pîç bim û. Xirt mijîlen yê pêkînana hikûmetê ve te ageh jê heye? Ne bi serê xwe. Tu hecê nakî? Xwedê hecê dikem bes ez naçime nav da. Temam. Tu hec siyasetê nakî? Ne walla. Temam. Tu hez kî hikûmeta bihêt ya çawa bîtin? Kî pişikdar bît, kî pişikdar nebît? Ne me divêt ev hikûmeta baş bît û Mesûdî baş bît û. Li dûmahîkê jî dibêjîn van part û layenan di propagandeyên hilbijartina de gelek we'd dayîne xelkî, gelek caran gotiyê em dê daxwaziyên hewe bicihînîn. Ji ber hindê pidiriya vî xelkî hez diketin zîka hikûmet bihête pêkînan da bizanin ew we'dên dayîne vî xelkê henê dê bicihînin yan jî ne. Ji ber ku dema hikûmet zîka bihête pêkînan dê zanin ka dê van daxwaziyên wan bicihînin yan jî bi tenê propagandeyên hilbijartina bûyne. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin. Bi xatira hewe.